Dewleta Tirk li ser gelê me li Efrînê 2008 heta royê hêr û berdewam e û gelê me li vê derê berxwedêr û dîsa jî hêrişê xwe berdewam e li ser gelê me. Dewletekî bê sînor e, bê exlaq e, bê bê mebde e. Yanî tiştê dike dûr e li hiqûq, dûr e li însanetê, dûr e li mirovahê. Îro ev dewlet ho dewleta çete ye, yanî ez karim bêm çete ye. Başqatirî va dagirkerê li ser Kurdistanê çar parçe dijmantiyê bi me re dikişînin. Dijminê hev ne li ser Kurda îtîfaqê çê dikin dibin yek û em jî wê zirarê dikişînin. Balê xwe bide seranserî sînor dewleta Tirk topan davî bi teyara bi her tiştekî ji nêremiyê de bigir em li Şehba bibîn. Yanî milî Cezîrê mumkîn e em tenê dibîsin. Lê hema î Şehbayê em dibînin. Lê nêremiyê. Til Rifat, Şewarxa, Bêlûniyê, gundê me yî Şêrawa, gundê Mezin, Başemrê, ev gundina giştî topbara kirin heta Aqîbê, hetanî Dêrcimêlê.